Belê hevalno dîsa merheba ji we re. Ez bawer dikim dema mirov li bajara bijî her roja ku diçe pêdiviyên îhtiyaciyê mirovan hinek diguhere. Yek ji îhtiyaciyê me jî em bêjin telefon in yan jî kompîtur e. Di bêrîka me hemûyan de telefonek heye. Bes telefon henin em bêjin bi sed lîrayê hene, telefon henin belkî Bi sê hezarî ne ne wisa? Meeşê me hezarek e em telefona sê hezara disîn. Yan jî tiştek din salê malê salê carekê em malê xwe diguherin, em qoltixê xwe diguherin, em jê aciz bûne û filan û bêvan. Ji ber çi ye? Ev gi saha sola em hawa davêjin yanî qurrebûnê ye. Başka tişt nîne. Qurrebûnê ye. Em wele xwe qurre dikin yanî. Em xwe qurre dikin. Sadece hewa davêjine cînarê xwe, davêjine kîleka xwe yanî mermê dinê. Baş, bes ez zanim cîran mîranê me me xwedî nakin. Em çima mesela telefonên wisa buha dikirin? Telefona min buha ye ama ez nizanim qulamiş kim jî. Mesela Ew jî problemek e. Ez wê rast dibêjim yani nizanim qulamiş kim. Ez mesela sadece alo dibêjim kapatmış dikim ama gidem me karışmış diwe. Yani ne dikarim fotoğrafa bikişînim, ne dikarim ew selfie melfie dibêjin ya wê jî dikarim bikişînim. Wê jî nizanî. Yani te sê meaşê xwe daye telefonê. Erê min sê meaş da telefona ma nikarim. Û tu nizanî bikar jî bînî. Heqeten nikarim yani ileri çek geri nikarim bînim. Ew jî problemek din e yani heval hem sê hezarê xwe didî hem du hezarê xwe didî hem jî nikarî bikar bînî tenê wek elo û filan û bêvan. Yani ji ber çi ye çima însanên me mesela em bêjin hezarek meaşê wî ye bi sê hezara telefona dikire. Bi taybet em bêjin xanim Ez bawer dikim ji hêla teserûfê ve gelek jêhatî ne. Ne wisa? Malbatek me jî heye, em niha li wî malbata xwe temaşe kin ji teserûfê pir hez dikin. Hinek qure ne lê ji teserûfê pir hez dikin. Heta mirov dikare bêje çikûz in jî. Kam temaşe kin ev malbata me ya qure pereyê xwe, meaşên xwe çawa xerc dikin. Kerem kin. Ya ev şert û mercê jiyanê bi rastî jî ez kirime pisporê iqtisadiyê. Ev cîranê me tune cîranê me Yewnanistan ketibû qeyranê Xwedê hevalê Çîpras hatiba ji me alîkarî xwestiba Yunanistan nediket vî halî û hew. Em dev ji Yunanistan û hevalê Çîpras berdin ka em li aboriya xwe, ekonomiya xwe binerin, hesabê xwe bikin. Ê maaşê me 1500 wereqe ye. 1500 wereqî 650 wereqe kirê ye. 275 wereqe jî teqsîda telefon û fetûma min e. Ê ew jî çû. Remzi. Remzi. Keçê qurbûn û te bim tê çi bêjî bêj keçê. Remzi dibêjin zirfon heşt derketiye û dara wî ya selfiyê jî pê de heye. Ji xwe min ji vê zirfon heftê hez nekiribû. Te got çiyê wê jî tê dayê? Dara wî ya selfî. Ê dara tobe estağfirullah. Ê ez qurbûn û fetûma xwe bim. Xwezî telefonek derketiba koribana hinek tirşik û kutilk jî şamborek jî çêkiribana. Bi xwedê ji qeysê ku ev zirfon derketine. Bi xwedê gepa nanê germ di qurika min derbas nebûye. Xurşîd! Çirşît. Çikşît. Te got çişît. Xirşît mamoste. Navê wî çi bû? Te got Remzî, paşê Cemşît, paşê got Xirşît. Ya ez carna nava ji bîr dikim. Tam nava ji bîr dikim, mirov navê mêrê xwe ji bîr nake. Gelek li wî tê ka Xirşît. Baş e tamam Xirşît ji nav pê ve Xirşît. Dewam ke. Xirşît! Divê dema ew telefon roja ewil ku derket ez bikirim. Divê beriya mêrê Mistefa Gulfer ew telefonê bikire divê. Mêrê Mistefa? Min wisa got. Wele min şaş got. Normal e nav tevliye bin mêr û jin jî tevliye bin. Belê Xirşîd dewam ke. Xirşîd! Divê roja ewil ku ev telefon derket divê ez bikirim. Divê jina Mistefa Gulfer bikire, divê ez bikirim. Fatimo ez qurbûn û te bim keçê. Bi Xwedê ku ez abirûya malê sere rast bikim ez ê ji te re zirfan 31 bistînim. Qurbûn û te bim keçê bexçê serê te xwarê. Wer keç werim hesabê xwe berdewam bikin. Belê. Ê ê 250 lîre jî ji bo texsîda. Çêbû robota mutfaxê. Erê erê. Ya ji bo Xwedê ke em ji bo çi jina tînin? Em jina tînin ser dijî robota distînin. Shit. Ez qurbûn û te bim Fatuma keçî te min şoş fêm kir. 275 wereqe jî heqê salona fitnessê. Ya bi Xwedê min tiştek fêm nekir. Çima? Çima çima ev senarîstê me zikî wek defeyê me dişîne fitnessê min tiştek fêm nekir. Rimşî. Îşê xwe binêr. Ya hevalê hêja bi qurbûn û tebim. Kuro zikê me perê me tune em zikê xwe mezin bikin çawa me herin fitness. Mamoste. Devam bike Tamam. devna Ee, bir senarist. Tamam. 300 liran jî pere min e. Qafir ji bîr neke dizanînim. Ez qurbana wî pelê serê te bim. Keçê zê xwe bi qurban û te kim. Te wextê ew dengê te tê min agir vê kezeba min dikeve. Aya te awa go agir bi vir ket. Wey qurban û te bim. Keçê bi Xwedê ê min ez dibêjim ez ê berê herim textorê kebebe. Ev çi ew? Ê qulaq burun boğaz. Çima? Ji bo dengê te yî zîz û frekansa wê wilo xweş baş têkeve guhê min qurbanê. Belê. Me ew mesrefê xwe giş ew kirin. Ê ka bine bê çi qas perê me mane. Ka çi qas maye? Erê wala ka bine bê çi qas mane. Moşale. Wey. Piştî wan mesref û 15 lîre me mane. Nîşan din çi qas maye? 15 lîre. 15 lîre. Ji Belê. 1500 15 lîre Ha, maye. Ji bo 15 lîre çi? maye. Ji bo çi? Ev 15 lîre ku em nexweş bikevin em ê pê herin ser textor. Wê textor derzikê me û piştî ji textor jî em ê herin cem dermancî dermanxanê wê ew jî derzikê me û mod li ser modê tiştê wilo kudîkî xweşik derketin teknolojî a got tim destê wê di cüzdanên me de ye. Û wextê tişkî nû derxin em ê ji xwe wana pê bikirin. Erê. Û tiştê ku ji ber ma jî em ê serê me heta binê me hê pê xwarin marina xwe bêstînin bi ecana me her bê pazarê em ê her ji xwe bikirin tişta û ê ji ber ma jî Zarok. ê ji ber ma jî ê ji ber ma jî zarokê me dê çin dibistanê em ê ji wan re pê oçecax û qelem û pêdiviyê wan ê me Oy bismillah. Hey qurbûn û bextê xwe bin. Mesrefê min ê dibistanê ji bîr nekin ha. Kuro ez qurbûn û çîkê te bim. Çîkê min. Porê te. Ê ji xwe mesrefa tenî dibistanê jî di nav ê van 15 lîreya de yê kuro. Wala te baba baba ji xwe mamoste lîste da min. Ehe. Got te eta vana nestînî neyê mektebê ha. Lîste? Lîste. Ya Fatuma ez qurbûn û te bim wê tansiyona min bilind bibe nema dadikeve erdê. Na na na. Ê ji te tu bixwîn. Kanê ez bixwînim. Ay adê. Oy. Erê. Hamburger. 400 TL. Lê perê salekê ji carek ve distînim. Tamam. Ay pasaport. Ji bo tevlî Survivorê bibin. Ay. Ama ji bo tevlî Survivorê bibin yanî hewce ye. Erê. Piyano. Tar. Viola. Qanûn. Cello. Batarya. Ay ez mirim. Na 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 na. Bexkê me. Bexkê me qurbûn û te bim. Ê kuro ê tu derû ona sinifî. Tê çi bikî ji van tişta geşe kuro qurbûn û te bim. Wala nizanim mamoste got evana ji bona dersê muzîkê ne. Dersê muzîkê? Dersê muzîkê? Ê mamosteyê te yê dersê muzîkê kê gelo? Kehtalî min çê. Kehtalî min çê. Dayîja dar li ku, tir li ku, dasî li wir. Te wer dara hişk bitewîn a nerm jî rast bik. Ev çawa ye ya? Fatuma! Wê xelk bêje ka li kurê wana binir. Pişta wê bilind e lê nikare tenê tiştek jî bike. Wê tifû li ser serê me bike. Wê bibêje Xwedê bela xwe bide wana ev dê û bav Xwedê bela xwe bide wana wê Fatuma! Ez qurbana wan hêsirê çavê te bim. Ez xwe bi wan biskê te daliqînim. Ez qurbana te bim Fatuma. Ez ê qirrê Ê wekî di çi hey gelo? Mamoste li wê derê nivîstan netev got vana bistîne. Ew ya tenê ji bona dersa muzîkê bû. Evana ji bona çîkê? 12 taxim forme û qirampon. 12? Ew ji bo çi li bextê me? Bavo ji bona dersa sporê yanê beden eğitimê. Beden eğitimi. Tamam. Mamoste tayı beden eğitimi ki gelo? Arda Turan. Arda Turan. Arda Turan. Ay, ay de bixatînim, xwe bixatînim, xwe biçirînim, xwe vê erdê rast bikim jî bê pişta bike, pişta min dêşe ay adê. Firşî. Ka em ê nikaribin ji bo kurê xwe yê bej bilind karê dijmişta bikirin karê şalê wê binire li wê jî nayê. Maşallah wê bêjin Xwedê bela xwe bide baxê wî. Fatuma. Bêjin bela. Fatuma. Ez qurbana wê kiriye te bim. Ez qurbana wan biske te bim. Keçê Xwedê qet xwe nehêşin ez ê ji bo wî jî qirr rêdî bikişînim. Daway we. Wekî tu çi heye gelo? Ka em binêrin. Cil û bergê dan soza çar taxim makyaj çentesî şeş perûk. Çi? Çi? Kuro binêre vê carê ez ê jî hêrs bim ha. Ev çi ne îja? Wê te bike qîzik. Daya çi zane ji bo dersa heyat bilgisi. Hayat bilgisi. Mamosteyê te hayat bilgisi kî gelo? Seda Sayan. Seda Sayan. Seda Sayan. Ay, ya ev çawa dibistanê mezareke xwe şandî timarxanê me şandî ku ji bo Xwedê kir. Xwedê me bişand heywanat bexçesî bila vana bexçî çêtir bû. Ya ev çi şêdin dike ji vê ya? Bexkê min. Ê ma qey li dibistana we dersik wek o mirova tune yê tiştekî normal. Yanî em bêjin kurmancî. Ev ders heye. Heye bavo. Ê mamosteyê te dersa kurmancî kî gelo? Güler Işık. Ay zimane min çû agir pê ket. Ez çi zanim, wele mamoste ji me re got tu hûn qet menax nekin, ez ê ji we re kurmancî hîn etmîş bikim. Wîna Xwedê bela xwe bide min. Wey ez nikarim tenê mamostekî jî ji kurê xwe re bigirim Güler Işık mamoste tiştekî xwestiye. Fatuma, Fatuma qurbana te bûme. Keçê bi Xwedê ma em çi bikin? Tamam, ez ê ji bo wê jî qirrêdî bikişînim. Wey Xwedê, wey ev mêrê min ê baqil xirşîd û kuafir û zirfon qe li ser serê me kêm neke înşallah wey maşallah maşallah. Ha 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 ha. Mêrekî çawa ye? Ez qurbana û dengê te Buna bir bim izin keçê. bulalım. Xwedê ji devê Fatuma min Hingivê sexte diherike. Yani hingiv diherike. Roj baş dayê, roj baş bavo. Wey petota min tu bi xêr hatî. Were nefse. Wey ez qurban û keçka xwe bim. Keçka min î delal. Lê vê xwe ji bîr nekin. Tamam em ê selfik bikişînin. Nakişîne. Kişand. Kişand. Ê bex. Xwişka min, mamosteyê te yê dibistanê ji te tiştik nexwest gelo? Belê, me hel kir bavo. Wî ez qurbûn û keçika xwe yê petotî bi guloka min. Keçê min ji te nego ev keçik wextê hîn dergûşê de bû. Wilo nigê xwe nî çûçik wilo li betaniya xwe dixist min got wê ev gelekî baş bi bi Xwedê. Qurbûn û keçika xwe bim eferim. Êê. Bavo bi her tişt kirî û li qemyonê sar kir. Jê re qemyon. Ka pere ez herim bidim wan. Ah, Fatuma, Xwedê hîn wextê çûçik û min zanîbû tu ji rêx ji vê keçikê dernakeve. Oy, erê Remşîd, yanê divê em bikirin ez çi bêjim yanê li qamyonê çi heye kî zane? Ka çi heye? Ev hene min evin. Ulan, ulan qırk nebî û wî ka ev çi ye? Tekerê taksî, televîzyon, Venus. kompîtur, lenûs, çente, Komputer, Mefkûre, teşya, guldank, gibi, sobe, kemûn, dar, oda taximê, debe reş, sibix, mêza dersê, palqerûs. derî. Ay abo ez çûm Xwedê. Tu diçî ku? Ê me ez ê herim. Ez çûm, ez çûm, ez çûm. Ez çûm Fatuma. Tu diçî ku tedî? Ê Fatuma. Ê keçê mala rendewiya me bi qurbana te bim. Randevuya çi? Ê keçê mala min rendewu ji cem estetisyen girtibû ez ê herim wir. Ez ê hem çîkê xwe hem çûçik bikim. Bêvla xwe. Ha, tiştekî li wir neke. Ê ka pere? Keçê ez ê ji bo wê jî rêdî bikişînim. Ê de temam wê gavê. Ay wellehî kuaför li min digere. Alo. Alo Cemile Khan merhaba. Merhaba koko. Têro wer kuaför gelo? Erê ez li wir im. Hevalek min ji Amerîkayê hatiye ez dixwazim tu wî nas bikî. Bi tarzekî nû dixebite. Wê şiklek nû bide porê te. Bi rastî? He ez bêjim ew bi 500 dolaran dixebite keçê. 500 dolar? Erê? Yani temam. Ahmedo. Ha, ha mamoste. Ka wer wer. Ev Ev te çawa dipeyivî? Nerm. Yani herê me fêm kir nerm lê hemû kuaför wisa ne yani. Yani bi ne hemû lê Gelek ji wan wisa nerm in. Özlem tu dixwazî herî kuaförek wisa? Yani ez tim diçim kuaförek wisa. Ha em bêjin te Ji ber ku karê xwe baş dikin, ew karê xwe baştir Ha, ew dikin. karê xwe baş. Baş em bêjin mesela te li Stenbolê yekê wisa dît, yekê wisa dît em bêjin. Diyarbekir tê yekê wisa çawa bînî Özlem? Yekê nerm. Em Diyarbekir. bêjin mesela Tu li xançepekê rûdinî, kuaförê te jî li xançepekê ye. Ka bila li te bigere. Ay kuaför li min digere. Alo. Alo Cemile xan merhaba ji te re. Xoko. Ne yapsan iyi sen? Ha iyiyim. Bugün kuaföre gelirsen yoksa yok. Geliyem. Bak Amerika'dan bir arkadaşım gelmiş bilirsen yeni bir stille çalışıyor. 10 numara muamelesi var süper saç yapıyor. Baş e. Yani ama 500 dolara çalışıyor onu da söyleyeyim borca yok. Yani borca yapacaksan hiç gelme sonra bana gelir. Ha. Wê çaxê ez nayêm. Gelmeyem. Gelmişsen nasıl gelmişsen ulan? Sana diyorum adam Amerikalardan gelmiş buraya kadar sen bana sen gelmişsen ya. Bin arabaya gel. Ne? Tamam geliyorum. Mamoste. Tekrar mı herî ba kuaförek wisa? Na, ez naçim. Yani demek ki Divê em nermtir bikin hinekî. Baş e nermtir em nermtir devam bikin. Tamam. Ez herim hundir Na na li vir devam bike. Em bêjin halê te yê nerm çawa ne. Em lê binêrin. Ay kuaför li min digere. Alo. Alo Cemile Xan merhaba ji te. Merhaba kaka. Çawa baş î? Gelek baş im tu çawa yî? Gelekî baş im. Hevalek min ji Amerîkayê tê kuaförek pir baş e. Ez dixwazim tu wî nas bikî. Bi tarzeke nû nû dixebite pir xweş poran çêdike. Ay temam ez werim. Lê ez bêjim pora bi 500 dolaran çêdike ha. 500 dolar. Yani erê. Ay, Tê wer yana. Ez werim ez çi bikim? Tamam can ez bende te me. Tamam. Ay tenê 15 lîra min heye wekî din ez ê çi bikim? Ez ê qirredî bikişînim. Of morî of! Em ê çawa bikin dayê bavo naguherin. Ewqas lîse me amade kir. Dîsa jî fêde nebû. Wela nizanim Sîno. Me kir nekir, me kir nekir feyde nekir. Dayê bavo ji mesrefê xwe nê zerûrî û tewşo mewşo dev jê bernadin. Ez nizanim ya, ji bo Xwedê hûn ji min re bêjin, kîja ehmeqê xwediyê banqê kredî dide vana ya?